Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin ve salatu vesselamu ala hayri halqihi Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmaîn. Hamd û pesn her ji Allahê rebûn Rabbê alemê ye. Salat û selamê Xuda li ser pêxemberê me bin. Seyyid û serwer û rêzan û serokê me Muhammed bî aleyhi salatu vesselam û li ser malbata wî hêja û heval û hogirên wî û sehabên wî ku di rêya Allah Teala de cîhad û xebat û berxwedan kirine û li ser çiqayê ku li pey rêç û şopa wan meşin heta roja dawiya heta roja qiyametê. Gelî temaşevanê gel xwişk û birayên hêja Selamu aleykum ve rahmetullahi ve berekatuh. Dîsa ji Qur'ana pîroz kîtaba Rabbê alemê qanûn û nîzam û anayasa û dustûra ku Allah Teala ji me re şiyandî em gihane sûretê Îxlas. Sûretê Îxlas çar ayet in. Îxtîlaf tê de hinek bêl Mekkeyê nazil bû hinek bêl Medînê nazil bû. Bismillahirrahmanirrahim. Bi navê wî Allahê ku Rehman û Rehîm e. Kafira hat ji pêxember pirsî got ka îlahê te çawa ye, ji çi ye? Îdî Allah Teala ev sûre nazil kir goya Muhammed ji wa re bêje. Bismillahirrahmanirrahim. Qul huwallahu ehad. Ji wa re bêje bê Allah ew Allah yek e. Bi tenê ye. Di Allah nîne. Ew Allah e û yek e. Allahu Samed. Allah Samed e. Yanî hemû kes muhtacê wî ye. Bi berdewa heta hetayê muhtacê wî ne. Ew ne muhtacê ti kesî ye. Lem yelîd zaro newelidandine yanî zaro jê çênebûne lewra yekî ji cinsê wî tune yekî yekî weke wî nîne ku zaro îdî ji wa biwelidin. Welem yûled û ew jî nehatiye welidandin ji dê û bavekî. Yanî Allah Teala negot berê tune bû û êdî peyra çêbû, hadis bûye, peyde bûye. Na, ezelî ye, ji berê ve heye, ebedî ye, heta hetayê wê hebî. Welem yekun lehu kufuwen ehed. Ti hemkûfek, ti beramberek yekî weke wî, hemkûfê wî, beramberê wî, mislê wî tune ye. A Rabbê min ev e. Allah yekî hal wê ye. Yanî divê ku em Allah Teala nas bikin bi wesfê wî. Bê Allah Teala di kîtaba xwe de xwe çawa daye naskirin, wesfê xwe, sîfatê xwe bi çi gotiye em wî bi wan sîfata nas bikin. Ji Allah Teala re çi wesf heye, çi wesf nîne, her wesfê kemalê, hemû wesfê kemalê jê re hene. Allah Teala î pak û paqij e ji her wesfê kêmayî û nuqsanî û eyb û qusûra. Em ê Allah Teala bi wî şiklî nas bikin. Allah ne yekî ku em bi çava em bibînin û bi desta dest karibin bidinê de û rajinê de gewde bê, madde bê, cismê na. Leyse kemislî şeyun. Tiştekî weke Allah Teala nîne. Yanî çi werê ser aqlê te Allah ne weke wî ye. Divê ku em pey wê dirê nekevin. Bê Allah Teala wesfê xwe, sîfatê xwe bi çi gotiye, pêxemberê wî çawa Allah tarîf kiriye, me dayê naskirin, em ê Allah bi wî wesfî nas bikin. Ne ku ew jî weke we, weke me, weke darekê, weke kevirekî, weke cismekî wilo madde ye, cism e, em ê wî nas bikin, em ê wî bibînin. Na. Di dinyayê de çav Allah nabînin. Lê roja qiyametê di cennetê de Allah Teala wê xweşanî bawermenda bike. Di cennetê de. Mezina Allah dibe ez yek im. Allahu ehad. Ji berê ve Allah yek e. Hemû pêxemberan gotiye Allah yekî tenê ye. Îslam, dînê Îslamê ji hemû pêxemberan re Îslam hatiye, dibe Allah ehad, Allah yekî bi tenê ye. Di Allah nîne. Zarwê Allah Teala nîne. Êdî peyre filaha rabû got çi? Got Îsa kurê Xuda ye. Kurê Allah Teala ye. Allah Teala ji bayê wilo re got leqed kefere lezîne qalû inne Îsa inne Allah huvel Mesîh ibn Meryem. Leqed kefere lezîne qalû inne Allah huve salîsû selasetin. Ê got bê Allah ê ji siya sisêya. Yanî sê Allaha çê dikin, sê îlaha bawer dikin van filahan. Dibê ji xwe Allah û Îsa û Meryem yan jî Cebraîl va her siya dikine îlah, sê îlaha çê dikin Allah Teala dibê vanê wilo kafir in. Filaha got Îsa kurê Xwedê ye. Yehûdiya got Uzeyr. Leqed kefere lezîne qalû innallah huvel mesîhu ibnu Meryem. Ê got bê Allah Mesîhê kurê Meryemê ye. Mesîhê kurê Meryemê Allah a, ewane bûne kafir. Çê nabê meze dibê filahtî jî dînê Allah Teala ye, Yehûdîtî dînê Allah Teala ye. Na. Allah Teala du dîn, sê dîn neşiyandina. Ji hemû pêxembera dînekî tenê şiyaniye ku Îslam a. Yanî wê Allah Teala dînekî ji Muhammed re bişêne bê Allahu Ehed, Allah yekî tenê ye û wê dînekî ji Îsa re haşa wê bişêne wê bê Îsa kurê Xwedê ye. Wê ji Yehûdiya re bêje Uzeyr kurê Xwedê ye. Na tiştê wilo çênabe ya. Şirîk ji Allah re çêkê bi vî şiklî jî gotibê kurê zarwê Xwedê hene. Mesela weke muşrika digot melaiket keçê Xwedê ne. Filaha got Îsa kurê Xwedê ye. Yehûdiya got Uzeyr kurê Xwedê Teala ye. Bê çawa dibine muşrik? Eynî wilo got di qanûnçêkirinê de hineka bikine şirîkê Allah. Yanî di îlehtî û rebbîtiyê de bikine şirîkê Allah. Ha dîsa dibê muşrik. Mana îleh çi ye? Ê ku ji emr û fermanê wî re taat û îbadet were kirin. Yanî ê ku emr û fermana bikê, qanûn û nîzama çêkê û tu jî emr û fermanê wî li xwe qebûl bikî. Heqê qanûnçêkirinê îlehtiyê tu ji xeyrî Allah tu bidê hinek kesê dî ava te şirk çêkir ji Allah re. Te wan kine şirîkê Allah. Ê loma em bê la îlahe îllallah ji Allah pê ve tu îlah nîne. Yanî kafir hebûna Allah Teala qebûl dikin. Lê belê şirîka ji Allah re çêdikin. Ji xeynî Allah hinek kesê dî dikine îlahê xwe, avayê dî di vir de dibine muşrik. Di vir de dibine kafir. Belê. Gelê temaşevana suretê Îxlas. Çima navê bû suretê Îxlas? Lewra li vê derê îman xalis dibe. Bi vî suretî xalis îman çêdibe. Îbadet ji Allah tenê re ye. Allahu Ehed. Allah yekî bi tenê ye. Ev sûret Allah Teala bêrî dike ji şirîkan. Ji şirkê diparêzê. Xalis muxlisîne lehuddîn. Dîn jê re xalis dike. Navê vî sûretî loma bo sûretê Îxlas. Belê gelê temaşevan me di xêr û xweşê de Selamu aleykum ve rehmetullahi ve berekatuh. Ve axiru da'wana enelhamdülillahi rabbil alemin. Daxwaz û bangewaziya me herî dawî ev e. Hemd û pesn her ji Allahê Rabbî û Rabbî alemin.